Bînerên me di heman mijarê de bi we re berdewam dikin. Bendên agirbestê yê ku ji bo Swêdakê hatine ragihandin çi ne? Ev bendê han in yê yekemîn. Dibêje divê bendên ewlekariya giştî derveyî Swêdayê bin. Yanî ev wekî şertê yekemîn e. Yê duyemîn dibêje 48 saetan kes derbasî gundên sînorî nabe. Ev benda duyemîn e. Benda sêyemîn komên eşîran bi aramî vegerine cihên xwe. Ev benda sêyemîn e. Hîn du bendên din di jî hene. Em ê her tika jî nas bikin bînerên me. Her wiha dibêje ku divê dergehên Busra El Herîr û Busra El Şam vebin. Ev benda çaran û ya dîtir jî dibêje komên durzî naçin derveyî sînorê xwe an jî neçin derveyî sînorê xwe. Ev her çar bendê han piştî agirbestê agirbesta ku ji bo Swêdayê hatiye ragihandin di navbera hikûmeta hêzên hikûmeta Sûriyeya veguhêz, Îsraîl û komên durziyan yê li Swêdayê de.